çîrokên klasîk ên cîhanê. Pisînga bi gîzme. Dibêjin ku li wextekî da aşwanciyek û sê lawê wî hebûne. Da ku aşwancê miriye li lawê xwe mezin re aj, lawê navbîn re ker, yê qicik ra jî pisîngek şêmaye. Lavê qicik ji wî rewşîra pir xeyîdiyo ye. Pisîng çi karî mirov ra dibe ku? Gotiye bixwara. Tu nikarî bibêjî bi xwe jî bile. Pisîng va gotinana bîstine û hema bersivay. Hûn xwediyê ne şêmayî xirabin mirê min. Ez vê pêwa nîşandim. Çalek wala û çotek jî gîzmên li min din, ez çira dibim ji we re nîşandim? Gotiye. Tevî lûyîk postik vekirî maye. Tu ra xwastin pisîngê aniye şundê. Pisîng gîzmeyên xwe kirine ningê xwe û rawixtiye li ber hêliyê. û pir pêxapayî bûye. Tu ra çûye li kîlerê de marola teze û gêzerek xweş bijartiye û rêya daristanê girtiye. Li daristanê de tevî çalê xwe vekiriye û gezer û marola xwe kiriye navê û çûye li paş darekî xwe veşartiye. Pir wext neketiye navberê de kêrgoyek biçûk bînê zerzewatan girtiye hatiye li cem çalê û xwe avitiye li nav çalê. Pisîng li şûnda ku xwe veşartiye revî hatiye û devî çalê girêdaye. Lê pisînga bi gîzme şûnda ku kêrgoyê bibe ji mêrê xwe re çûye qesrê û xwastiye şah bibîne. Dema ku derketê paşbêriya şahê xwe xar kiriye, "Şaha min e hêja, mêrê min markî ji we re diyariyek şandiye, min ji we re ew diyarî aniye." gotiye. Va diyarî pir çûye xweşiya şahê. Di nav sê mehan de pisînga bi gîzmeyî ev qas diyarî biriye ku da çavên şah rêya wî de bûne. Da ku rojek ku pisîng li hêviyê de hebûye hatiye. Vî rojî ji mêrê xwe re ji min nepirse çima, lê hûn herin nawalê de xwe bişon, îro gotiye. Pisînga gîzmeyî ku şah û prenses vê sibê li ber nawalê ra rawirin zanî bûye. Vê sibê de dema ku paytona şah li nêzî nawalê de rawirtiye, pisînga gîzmeyî bi lesxa giyandiye wan, "Hawar, alîkarî bikin, hawar!" giriyaye. "Mêrê min markê dixendike." gotiye. Şah hema korek leşkerê xwe şandiye nawalê. Li pisînga gîzmeyî bi vî jî nemaye. Ji şah re dema ku mêrê xwe markê li avê de bûye, dizan hatiye kincê wî dizciyane gotiye. Bi rastiyê de jî pisînga bi gîzmeyî xwe kincê mêrê xwe biriye veşartiye. Şah ser vî çotek kincê xweşik jê re şandiye. Lê çawa ku hûn jî pê guman dikin xwediya pisînga gîzmeyî şaş bûye ku ji vê re markî bi nav dikin, lê baqiltê kiriye ku dengê xwe dernexistiye. Tu lêkirandina kincên xweşik li wî şah xwastiye wî bibe ciyê ku ev diçe pê paytonê xwe cihêle. Servî biriye hundirê paytonê û li vir tev prensesê daya nasandin. Dema ku prenses ev diye hema dilê xwe ketiye wî. Wî navberê de pisînga bi gîzmeyî ji vir reviye dûr ketiye. Hîn pir neçûye ku rastî zêviyek mezin hatiye û zêviyê de rêşberên giya çiniyane. "Li min godar kin!" gotiye pêriyaye. Şah li vî aliyê de tê. Dema ku ji we pirsiya got, wan zeviyan yê kî ne? Hûn bibêjin neyê mêrê min markî ne. Heka hûn nebêjin, we hûrek hûrek didim jêkirandinê gotiye. Tu ra pisînga bi gîzmeyî reva xwe berdewam kiriye û rastî zêviyekê din hatiye. Rêşberên vê zêvî gelin çiniyane. Ji wan re jî gotinên xwe dubare kiriye û wîsa li rê de kî rastî hatiye wan gotin kirine. Da ku xwe giyandine qesra devê. Şah bi faytona xwe şûnda ku pisînga bi gîzmeyî rawirtiye redivirî û rastî kî tê jê dipirse ku wan zêviyan xwediyên xwe kî ne. Lê her dorime bersivek girtiye. Şah şaş bûye ku markê xwedî ev qas herde. Lê
خودیا پسنگا بگیزمه ایش تابی وی دمه دا پسنگا بگیزمه ای لکس را دوه دا تشتیندن را مجر بویا دیو گوتیا پسنگا بگیزمه ای جه هلم دوه لی اکرا بونه خواه وشارتیه دبیجن که تو افسون بازک ناو دنگی جی راسته؟ هکا تو وسا دبیجی وسایه گوتیا دیو بدلکنه مثلا دبیجن که تو بخوازی همه کاری ببینینا وقت شیره کی گوتیا پسنگا بگیزمه ای لسر و گوتنانا دیو همه ورگیری شیره کی پسنگا بگیزمه ای خزوره آفتی لسر دولاوی دا که دیو ورگیری حال خواه بره پسنگش لسر دولاوی هاتی جیر بر باشه گوتیا پسنگا بگیزمه ای لی اما یکی وقت یا گری مزن را به درفت بدم مینا وکی مشک به درفت گوتیا او کنیای دیو تشتیک از نکارم تونه گوتیا دیو او جاره دیو بیه مشکک لی پسنگی جی خواه افتیه لسروی و افخاریه او شاه خواه گیانده قصر دیو لی اون گماندکن خودی قصر دا کیه پسنگا بگیزمه پایتون شاه لبر دیری پیشوازی کریه لبی علی دوارن سیافتک چی با آمده گوتیه دیو وان روشن خواستی که بانک چند حوالا خواب کن جبوی لسر ماسی توجی خارم بویه وی روژی شونه خودیا پسنگی مارکی لطف کزا شاه را دستکرتی بونه و هفته که شون داجی به هف را زنوچیانه لی پسنگا بگیزمه یه چی بویه وی جنه گیانا خواه همو جی لناف کیفه دا جیانه جیروکا مکدیا خیر و خوشی لحاظ رو گوداروانان باریا